Weke birayê wî te. Hingê İbrahim bû, İbrahim. Hûn ê bi vê helbestê bêhtir Berken nas bikin. Berken. Berken ew bilûra bi aheng di navbera dil û hişî. Distirê xem û xewnên xwe bi miqama işqê. Ey bilûra her lorand bo xema salên borî, kêşayî cefayê bo bihara em li bendê ne. Em siwariyên vê xewnê ranawestin heta em wiha birçî, xizan û bê welat in. Berken. Her strana genimî nehwirand, xewna çemê diherike ber bi deryayê û kulîlka hatî rûçikandin li bin palêtan. Berken, ew şe'ra li ber dengê koyî hatî hawdan, li ser zimanê zemanî niha semayê dike. Berken, ew bilûra bi aheng di navbera dil û hişî, distirê xem û xewnên xwe bi miqama işqê. Spas. Berken Bere wek pirtûkxaneyek mobîl e. 51 sal e helbesta kurdî dinivîsîne. Dema ku em îro behsa helbesta modern a kurdî bikin, hewcî nake em behs bikin. Em ê bibêjin Berken Bere nûnerê wê yê, temsîlkarê wê yê, sembola wê yê. 51 sal e ji 1975 an ta îro helbesta kurdî dinivîsîne. Loma jî hewcî nake em ji xelkê re behsa xwe bikin, em filan in, em bêvan in. Em ê bibêjin aha ev camêr temsîlkarê helbesta modern a kurdî ye û em bibêjin Ji hingê ve tevî zext û zor û zehmetî û zilm û zindan û filan û bêvanan Kurd dinivîsînin, Kurd wek gêrîkê, wek moriyê dixebitin. Zextê jî dibînin lê dixebitin. Loma jî wek pirtûkxaneyek mobîl ya kurdî yê. Em nikarin dengê Kurda bi vî awayî bigihîn dinyayê lê em dikarin dinyaya Kurdan dewlemend bikin. Em dikarin yek ji nûnerê helbesta modern ya kurdî Berken Bere wek nego jê re bernameyan çêkin, bibin sebeb, tenê bibin sebeb, sebebiyê lê bikin ku em bibêjin bernameyek, du du, sisê bikaribe li dar bixe û em bibêjin gotina xwe bibêje, fikra xwe bibêje, raya xwe bibêje û her wekî din. Piştî 50 salên qutî girover yên mil milê helbestê, dema tu vedigerî wan wextan, wan wextên ku te dest bi helbestê kir, tu awirekî li me, li welatê me, li rewşa civaka me, li rewşa edebiyata me ya wê wextê, li derfetên ronakbîrî û çandî yê wê wextê yê xwendinê dema ku tu awirekî lê vedidî çi tê bîra te? Te gotî wisa tê bîra min, em jî bibêjin ji wan wextan çi tê bîra te û em dest bernama xwe bikin. Ev dem û hemû demê we xweş bin. Bi rastî ez gelekî bextewar û serbilind im bi hezaran kîlometr li dûrî welatê xwe li civateke kurdî li huzûra wa de me û bi zimanê xwe dixwazim hest û hîs û. Xem û kulên xwe bi we re parve bikim. Bi rastî kesên ku niha li vê derê ne hemû jî nas û dostên min in û ne hewce ye ez tiştekî jî bêjim, ez ê ewil vê bêjim, temsîlkarê helbesta kurdî ê îxtiyar belkî ez bim, temsîlkarê helbesta kurdî elhemdulillah li vê derê hene. Wa Kek Selîm Temo li vê derê ye, wa tu li vê derê ye, wa Ciwan Qado li vê derê ye, yanî wa Helîm Yûsif li vê derê ye, helbestê û edebiyatê gelek kes hene li vê derê. Ji ber wê ez eger pesn bê dayîn bila pesnê helbesta kurdî û zimanê kurdî bê dayîn. Bêguman berî bernameyê ez bejna xwe li ber hemû kesên Ji bo zimanê kurdî û çand û kultura kurdî heta îro bi bi qasî misqalekê be jî û bi fedakirina canê xwe be jî kî ked dabe bejna xwe li ber wa ditewînim û eger îro li vê derê li hemberî we ez bi kurdî diaxivim û xem û êş û kulên xwe bi we re parve dikim bi saya serê wê kedê ye. Hezar carî spas bo we kesa û bo we ku ku di hizûra we de me. Bi rastî mesele pirseke kûr e. Yanî piştî 50 sala ku dema tu li wê demê vegerî û behsa wê demê bikî ka ji wê demê heta îro çi guheriye, mirov nikare qiyas bike. Dema min bi kurdî nivîsandî bi rastî ne bi awayek zanistî û bi teknîkî û nizanim ew ê. A min bertekek bû, helwestek bû, çîrokek wê hebû. Ez li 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 pola ez bêjim a 80 bûm. Cîranekî me hebû, ez 11 12 salî bûm, kurê eskerek Tirka bû. Îca ew jî di nav me de dileyîst, hevalekî me nizanim ma çimaxekê lê da, diya wî serê xwe di pencereyê de derxist got, Tu çima bi wa kurdê pîs re dileyîzî? Min dî xwişka min a ji min meztir serê xwe derxist û îca ew ê tiştek nema jê re negot û bi rastî wê demê gelek pest û pêkutiyên li ser gelê me jî dihate kirin. Yanî gelek hevalê me li vê derê şahidê wê demê ne. Komando her roj dihat davê ser gunda û bi ji bo bahane dikirin eşqiya û nizanim çi û filan tedayî dikirin. Em jî dibûn şahidê wa tişta. Komele elhemdulillah hingê hatibûn damezrandin bajara ez lê dijiyam Dedeko hebû. Dedeko hatibû damezrandin. Ez qet ji bîr nakim ji bo mitîngeke ji bo Mele Evdilayê Timoqî ku were lidarxistin me afîş di nava bajarê Hezo de belav dikir. Min dî wa li ser afîşekê dinivîse asîmîlasyona hayir. Ya rastî min nedizanî asîmîlasyon çi ye. Tirkî wisa nivîsandibû asîmîlasyona hayir. Bû êvarê ez çûm malê bavê min hat min got bavo qurban bavê min karmendekî dewletê bû min got hebe bizane ev zane. Hingî min ji wa hevalê ku afîş dane min ez pê ve bikim jî min pirsî kesê nedizanî asîmîlasyon çi ye. Gotin welle afîşek anîne divê em me pê ve bikin me jî pê ve kir. Îca min ji bavê xwe pirsî bavê min got bi Xwedê jî nizanim asîmîlasyon çi ye. Min got de qurba sibe ji hakim bipirse ka çi ye yanî jê re jî bû derd. Roja dinê êvarî wele hat malê min got bavo te pirsî got erê lawo got kurê min welle asîmîlasyon tiştekî gelekî xerab e. Min got çi ye? Got wela îşte asîmîlasyon ew e tu rê li ber zimanê miletekê digirî û çand û kultura wa digirî tu nahêlî bi zimanê xwe biaxivin û îşte mesele welhasil hingê ji min re bû wek rikekê min got divê ez bi bi vî zimanî binivîsim. Heta hingê bi rastî min bi tirkî carna şer lê dikirin. Paşê wisa wisa elhemdulillah Kurd ew pêla ronakbîriyê xwe gihande her derê û efwa 74 a ku însanê me ji zindanê derketin û xwestin. Komele û sazî û dezgeh ava bikin. Mitîng hatin lidarxistin û bi wê bi wê me me em bi xwe û çand û kultura xwe hesiyan û em pê hesiyan ku wa bi rastî jî helbesta kurdî heye û bi zimanê kurdî jî gelek tiştên nivîsandin. Yanî wek bertekekê min dest pê kir. Elhemdullah îro ez lê dinihêrim peyva kurdî li seranserê cîhanê êdî êdî bûye bûye reng û xemleke dil û rih û giyanê cîhanê. Bi rastî bi vê gelekî serbilind im. Hineka ji min re bigota rojek wê bê tê herî li hember cimaetekê bi zimanê xwe helbestên xwe bixwînî. Bi xewna şeva de jî min bi dîtan bawer nedikir lê elhemdullah îro wa li hemberî we me û bi zimanê xwe behsa helbesta kurdî dikim, behsa zimanê kurdî dikim. Bo min xewnek e bi rastî jî. Ez dîsa jî spasiya we hemû dost û hevala dikim ku hûn li vê derê ne û ku em bi hev re bi zimanê xwe hest û hîsên xwe parve bikin. Diyarî. Diya min hêviya birek nevî ji min dikir, bavê min doza keriyek pês. Min dad û bayê dilê xwe. Berf û bager birazava, berf û pûk berbû. Bi çiyakî re zewicîm. Min çavekî xwe diyarî kendaleke boz kir. Lingekî xwe li newaleke tarî û kûr. Û min bedena xwe da axeke sêwî, da sebra xwe pê bîne li rojên teng û tarî. Mesela bi kurdî nivîsandinê tenê ne bi wek bertek belkî wek bertek dest pê kir. Lê belê hilbijartina helbestê bi awayek zanistî, awayek zanîn min hilbijart, min tercîh kir. Çima? Ez ê mînakekê bidim risteke Kek Selîm heye. Çûyîn çi peyveke dirêj e. Bi rastî tu dikarî bi saeta li ser wê ristê bihizirî û ji xwe re gelek xewn û xiyala bibînî û bi gelek tişta ve girê bidî. Mebest û armanca min ji bi lêvkirina vê ristê ew e ku ez zû bi peyva kurdî û kûrahî, watedarî û hêz û şiyana wê hesiyam. Min şe'ra ewil ya Pûşkîn xwendibû, wek îro di bîra min de ye, yanî digo baskên tîrêja berêvarî dema xwe ber nizanim kok nizanim ku derê dida, yanî bi rastî dema min ew şe'r xwend, Yekser aqilê min hişê min çû ku ev behsa çi dike ya û bask û tîrêj û tava ber êvarî û ca dema niha rista çûyîn çi peyveke dirêj e tê bîra min, bêhtir fêm dikim ku peyv Xwedî hêz û enerjiyeke çiqasî xurt e û çawa dikare hiş û giyan û rih û derûniya însanî serûbin bike. Vêca li min biborin gelek şairê me li vê derê ne, min navê el bi wek tiştekê bibêjim lê pêdivî bi tiştekê heye ez bêjim. Teorîsyen dibêjin eger şairek bi zimanê dayika xwe nenivîse teqez. Wê nikaribe bibe şaireke baş. Çimkî her peyvek di ruh û giyanê mirov de hê di zaroktiyê de ji xwe re cihekê dibîne û û dibe sembol û nîşaneya enerjiyekê. Ji ber wê jî ez îro gelekî baş tê gihîştime û Xwedê kir ku min bi kurdî nivîsî û Xwedê kir ku ez kurd im, Xwedê kir ku ez bi wê tam û çêja kurdî mezin bûm. Ez bawer im eger şe'ra kurdî, helbesta kurdî li zimanên biyanî bê wergerandin wê gelek jê bê hezkirin. Dîsa jî li min biborin. Lê ez dibêjim mirovahî nemaze rojavayî û ev welatên teknîkê de gelekî pêşketî, êdî jiyanek wan a ez bibêjim a mirov ensanî nemaye. Wek wek mekîneyekê dihizirin, wek mekîneyekê dijîn. Lê Kurd hê bi peyva xwe, hê bi rabûn û rûniştina xwe, hê bi bi çand û kultura xwe, hê bi wê hest û hîsên mirovahiyê dagirtiye û wana daxilî helbesta xwe kiriye. Ji ber wê jî ez dibêjim pêdiviya Cîhanê bi peyva kurdî, bi helbesta kurdî heye û bi wî awayî min dest pê kir. Ango helbest min bi zanîn hilbijart û heta îro jî min çîrok û roman û tiştek jî neceribandiye û ti niyeta min jî nîne. Eger şe'rekê bixwînim jî ez ê vê şe'rê bixwînim. Wisa tê bîra min. Em çar bira bûn beriya çepera me birûxe. Li maleke bê hewş li kêlek mirîşk û pezan mezin dibûn. Zivistanek har û dîn bû jiyan. Mû jimarî dibir. Em bi hemdê xwe mezin dibûn. Ew şîrê kurmancî ku me dimêt li hundir, ew işqa sorê tarî şeva tîr ji rengê bextewariyê bû berf û dia. Tiştek heye xwe li min digre û bernade, car ez im, Car yekî din tu dibêjî qey payîzeke har e her wext li ber delingê min. Hinekî kûr bifikirim bi coş dibêjim em bira bûn. Xiyala me bexçeyek têrfêkî paşê tixûb danîn li vî bajarî. Dapîra min ma li wir. Ew kezîzer jî. Di hişê min de du mirî yê piçûk birîndar e te digot. Li ber têla sincirî destmalên çiriyayî, wêneyên xaniyên kavil. Wisa tê bîra min dema kûr dihizirim. Belkî me hev nas nekir, Belkî em bi hev re neçûn dirûnê. Me nedît çawa însan dimirin bi gaza kîmyewî, çawa diqerise xwîna germ li ser rû. Lê em bêdeng jî neman. Kengî darek biqelibe, wext veguhere sorê tarî. Em. Çar bira bûn. Navekî me hebû Bakinê, rengekî me geleke tiştên din. Kîjanî bêjim? Min ji xew rake ey jiyan. Coyekê bibîne li hundirê min. Lewre em çar bira bûn. Wisa tê bîra min. Helbest û helbestvan bêguman eger wek ne zinaetekê, ne zenaetekê em bihesibînin. Helbestvan ew kes e ku hem bi dilê xwe hem bi hişê xwe çalakiyekê pêk tîne. Yanî em dikarin bibêjin helbestvan ew kes e ku bikaribe hev sengiyekê di navbera hiş û dilê xwe de pêk bîne. Ji ber wê helbestvan ji ber ku bi peyvê ve têkildar e û bi dilê xwe jî gelek cara tevdigere, ji ber wê ji xwe peyv gelekî bi tesîr e û gelekî zû xwe digihîne civatê. Bêguman helbestvan yek ji keseke civatê ye. Em jî wek her kesê ne. Şevaqa radibin taştiya xwe dixin, îş û karê xwe dikin, ticareta xwe dikin, diqehirin, aşiq dibin, têk diçin, welhasil helbestvanek eger bi dilê xwe û hişê xwe re yek be, bi jiyana xwe re yek be, bikare bibe temsîlkarê her tika, hingê wê bikaribe xwe bigihîne her kesî jî, wê samimî be, wê ji dil be. Ji ber wê helbestkar şahidekî dewra xwe ye û sûcdarekî dewra xwe ye jî. Çimkî helbestkar Di jiyanê de tişta ku ne bi dilê wî ye bi awayek bi peyvan tîne ziman û wê di nav civatê de belav jî dike. Bi vê helwesta xwe, bi vê sekna xwe, bi vê rabûn û rûniştina xwe jî li hember îktîdarekê ye jî. Îktîdar wî ji xwe re wek keseke tehlûke dibîne. Bi rastî jî helbestvanekî ku ji dil be, mecbûr e bi gor jiyana civata xwe jî rabe û rûnê. Ez xwe bextewar û serbilind hîs dikim ku te behsa va tişta kir. Bêguman ez yek ji civata Kurd im. Çi hatibe serê Kurda, Kurd çi jiyabin, min jî bi ware ew jiyaye û min jî ew hest û hîsên xwe bi rêya helbestê vegotiye. Îca bivê nevê tu Dibî temsîlkarê civata xwe. Tu carna dibî gundî, tu carna dibî rewşenbîr, tu carna dibî xwendevan, tu carna dibî karker. Yanî tişta ku di wê civatê de hatî jiyîn tesîrekê li te dike û tu dixwazî wê tiştê bi awayek helbestî ji nû ve hevîr bikî û bisirê û raberî civata xwe bikî. Û wek elbette wextek tê şair bi xwe dihese ku gelek neheqî li xwe jî kiriye. Çimkî xwe îhmal kiriye. Bi rastî îro bila wek îtirafekê be jî Ez bi xwe dihesim ew heyîn û hebûn, mesela wê heyîn û hebûnê piçekî bi me hemiya de problem e. Filan şairê me yê hêja li vê derê ne. Ez bi xwe wisa hîs dikim yanî. Çimkî di şe'ra min de dil bi min li pêşiya aqil e jî. Ji ber wê hîsiyata şe'rên min bêhtir beloq û xuya ye. Her çiqasî helbestên hamaset bin ê îdeolojîk jî bin lê belê ew helbest dîsa ji dilê Berken Berehî derketiye. Yanî Berkenbere xwe gotiye ne wek her kesî ye. Ew ew mêrxasî û ew mêranî û ew têkçûn û ew raperîn û welhasil çi tişta ku va 50 sala de jiyaye bûye şahid û bûye sûcdarek vê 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 prosesê wek xwe gotiye. Nêrgizên xemgîniyê min gelek jin dîtin ku carek jî pora wan li ba nebûyî. Bi bişirîn diborîn ji pirên hilweşiyayî ji taviyên baranan. Nedizanîn westan çi ye, ne jî gazin dikirin ji berf û zivistan. Ne jî biharekê kom vedida di nav êl û warê wan. Her payîz bû di çeftê wan de, bê xew, hazir û amade. Bi coş bihûrîn ji hevrazan li bin baran bextewar. Min çendîn jin dîtin kitana wan li ba nebûyî. Te digot qey bo wan digirîn ev ewrên li esman. Her ew bûn şêrejin, kaniya rehm û bereketê ew. Çi li Şerefdîn, çi li Şaho an li Elegez li ber palek Cûdî. Çi wextî rastî wan bihatan li zevî, li mal an li serayan. Bi dilxweşî gul û beybûn reşandin li esmanê min. Min gelek jinên kitan li ba nebûyî dîtin. Xem û xemgîniyên welatekî didêran. Kengî û li ku rastî wan bêm li bin taviyên baranan. Bi heyranî dinihêrim li wan, li wan nêrgizên xemgîniyê. Jin wek tema, wek wek karakter di helbesta min de Xwedî cihekî taybet e rastî jî. Di kitêba min a ewil ya Êşê de jî helbesta min a ewil bi navê jinê dest pê dike. Di kitêba min a dawiyê de jî bi navê Nêrgizên Xemgîniyê şaireke dîsa ji bo jina hatiye nivîsandin. Çima? Yanî belkî nizanim niha têdigihîjim ku min tiştek baş hilbijartiye. Belkî dema min dest pê kirî bi awayek din ez hizirî me nizanim. Lê min bi çi awayî niyet kiribe û dest pê kiribe min tiştekî baş kiriye dibêjim. Ji ber ku dîsa min efû bikin li hemberî we ez behsa va tişta bikim belkî nexweş be. Hemû teorîsyenên cîhanê dema welatên bindest an welatên paşdemayî dinirxînin, wê tespîtê dikin ku di berhemên wan de jin karaktera sereke ye. Di di şe'ra kurdî de jî jin her wextî bûye sembola berxwedan û xwedî lê derketina maf û ax û welatê xwe ye. Wek tema jî jin bûye sembol û remz. Cegerxwîn bi xwe hemû di helbestên xwe de welatê xwe dike jinek. Bi navê jinê dinirxîne. Dibêje welato tu çend qîzî, delalî, dijmin li ser te dileyîze nizam çi dike, dike mesela namûsê. Ya ji bo ku civat bêhtir pê biêşe û bikaribe li ber xwe bide. Û wekî din jî bêguman jin di civatên mîna ê me de her wextî hatine perçiqandin, qedr û qîmetê wa kêm bûye. Digel ku çand û kultura me de paradoksek heye di vir de bi min, ji ber ku gelek kes bi navê diya xwe tên binavkirin. Yanî ew qedirdayîn jî heye di civata kurdî de. Ez bi xwe bi navê diya xwe têm nasîn. Ewa Şirnexiyê me li wê derê nezanin. Dibêjin kurê Xeyca Xanê. Yanî navê bavê min nabêjin. Ew paradoksek jî heye. Wekî din jin sembol û remza jiyanê ye. Dera jin lê heyî ew der paqij e, ew der şên e. Yanî jiyan bi jinê diherike. Eger jin tune be jiyan jî tune ye. A ji ber wê. Bi awayek ez dibêjim Xwedê kir ku min ew qedr û qîmet daye û di helbesta xwe de bicih kiriye. Wekî din tenêtî jina Kurd jî tenê bû. Êş û kul û azarên xwe di rihê xwe de dijiya, di quncika xwe ya malê de dijiya, bi zaroka xwe re rûdinişt, xem û kulên xwe bere keziyên keçika xwe dihonand, lê bere giriyê xwe, hêstirê xwe jî dibarand. Ne bi dilê xwe hatiye zewicandin, di qedr û qîmetê wê çênebûye dewê de. Ev vana paradoks in. Berken Bereh jî. Bi rastî di jiyana xwe de jiyaneke xweş derbas nekir. Jiyana me bi êş û kul û xemgînî derbas bûrî. Me nekarî em bibin mêrê jina xwe jî. Ev trajediyek e, bi rastî jî gotineke pir belkî giran e jî, lê ew dijmin ew derfet neda ku em wek karakter, wek şexs Bibêjin ez heme. Em çûn dibistanê tu mamostê me li me xist, em çûn leşkeriyê qomutanê li me li me xist. Di nava civata me de eyl û eşîrtî hebû, şêx hebû, her wextî li ser serê me şûrê hineka hebû. Ji ber wê Digel wê paradoksê hevahengiyek jî di navbera jin û Berken de heye. Helbesta Berken Berehî ji ber wê ez dibêjim helbesteke mê ye. Ne helbesteke nêr e. Naqîre. Hamasetê nake. Bi rehm e. Wek avê diherike, hêdî hêdî wek çemê Dicle ye. Ne Ferat e, na Xulxul e. Êdî êdî derd û kulê xwe dibêje. Lê talî em însanek in. Xwezî wek însaneke bi rengê xwe, bi xemla xwe em bijiyan. Mixabin me nekarî em bijîn. Ew jî qedera me ye. Em pê jî serbilind in yanî. Qet nebe me me serê xwe neçemand li ber tu kesî. Kurd qedirşînas in. Qedrê qedrê xwe zanin, qedrê însanê xwe zanin. Ez bi xwe ez çi bêjim wê kêm bimîne. Ez şikirdarê civata xwe me, ê miletê xwe me. Bila ew li qisûra min nenêrin eger min min kêm kiribe û an min nebûbim layiqê vê civatê bila ew min efû bikin. Ez ji vir heta ba Xwedê ji miletê xwe û ji netewa xwe minnetdar im û şikirdar im û Xwedê bikim bi hezar qatî ji min bêhtir qedr û qîmetê nivîskarên me û ensanên me bête zanîn. Ez bawer im ev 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 milet û neteweya qedirşînas wê ji min bêhtir qedrê we û ewa xwe jî bigre. Şikir ku kurd im, şikir ku bi kurdî jiyam. Li vir ez anekdotekê bêjim qurbana we, ez bi xwe Şirnexî me. Rojekê li Şirnex ez çûm parkê ber êvarekî min dî xortek ji keçekê re dibêje aşkim. Min xwe negirt, min got qurbana te ez di emrê bavê we de me, ez ê ji tiştekê bibêjim. Got kerem ke mamo, min got qurbana te, min ji keçikê re got, min got niha ev lawik ji dêvla ji te re bibêje aşkim, bigota dilê min, rihê min, canê min ne çêtir dibû. Got qurbana te bi Xwedê wek mûmeke ez ê biheliyam li ber. Hingê min biryar da min got hinek helbestên li ser evîniyê jî binivîsim belkî xortê me ji hev re bixwînin bila işqa xwe jî bi zimanê xwe bijîn. Ji dûriyê re. Li ser şopa lingê te Li ser dar û avahiyên çavên te lê bûyî mêvan, stran û helbestên bêrîkirinê direşînim. Û her ku mirovekî te nas dike dibînim, silavên germ li wan dikim, pirsa te dikim ji wan. Û di şevên wek marekê xwe li min radipêçe de, Di nav pirsên bê bersiv de piçek din têk diçû. Bêhna te bişirîna te ya oksîjena giyanê min bû. Wek toza li vî bajarî hê li ser cil û bergên min e. Ez rûyê xwe jî naşûm da dewsa tiliyên te jê bar nekin. Ax can! Ez di bîreke ji gunehan pêkhatî de te dihilmêjim. Navê te dinexşînim li ezman û çiyayên vî bajarî. Û wext wek çîrkeçîrka dawî ya deriyê êvarî bi lez û bi hêrs radiçîne dengê min. Min hemû rêyên ber bi sibehên te ve diherikîn wenda kir. Giyan û hişê xwe li wî bajarê me hev dîtî ji bîr kir û wek pelê ji dara xwe weşiyayî dûr ketim ji bedena xwe ya bê te. Niha hemû dengên ji dûr tên wek tu bî dihelmişim. Lingê min li dev û diriyên payîzekê dilikimin.